rewşa cadeyên Akrê ye. Sira şofêran e bo wergirtina panzîna 690 û 800 dînarî. Çend heyveke rewşa van şofêran bi vî rengî ye. Çend demjimêran çaverê dimînin. Lê gileya wan li ser xirabiya kwalîtiya panzînê ye. Bes westî welê hotî alem hizor û dete me em xisorî bi xwedê dikin. Hesadî me kirê gote rastî mîsare atil bîbî. Min du cara fîl pemê kirê êk 12 cara 12 hezara êkî ji da min ê kirî. Em saet 5 hotî xwedê wekî min nivê şokê ez ê hotî heta nûke. Bes heke nûke me ser saet neh neh wezeh kirbo em bi xwe feqîrî do bi xwe çî şûla xwe keyn bira. Du nefer bi xwe înû beyn. Her rojekê li sirê do be rojekê Sewrê poj çê nabît mana xwedê qebîl naket. Li nava pîşesaziya Akrê rojane dehan trombêl ji ber xirabiya kwalîtiya banzîna 690 û 800 dînarî li vêre fîlpemp lê dihêne gorîn. Tanoke 14 tankerên banzîna kwalîtiya xirab hatine vegerandin. Qaymeqamê Akrê dibêjît ji bilî vê çendê Panzîna bazirganî li nava bazarê de gelek caran bûye cihê gileya şofêran. Penzîxanêt ehlî gelek hema her yê tînin û me yê siza jî daye evêt yanî hatîne sizadan penzîxane me yê hey me yê ezil kirî 10 roja û me yê me yê xerame kirî û me îcraatê mucibî yasa û rênmayet lê hatîne wergirtin. Ne ew e ku îcraat nehatîne wergirtin. Penzîna 8 sadî jî pitir 15 tankerayê hatîne zivirandin û nehatîne dabeşkirin ji ber hindê ku okey nehatiye dan bo dabeşkirina wê. Di noke da yek lîtra normal bi nêzîkî 1200 dînara ye li Akrê. Lewra beşeke zorê şofêran bi neçarî ve panzîna 800 dînarî dikirin. Di noke da xema van şofêran maneva wan niye çend demjimêrekan di sira wergirtina benzîna 690 dînarî û 800 dînarî. Belku hemû xema wan ew e ku di noke de kwalîtiya van coran benzînan gelek xerab bûye û rojane trombêlên wan ji kar dikevin. Dilbirîn Gazî Kurdsat News. Akrê.